Li wê derê jî Xalis Naîfoglû li gel me ye li ber mizgeftekê ye ku mîdyata dîrokî jî gelek turîst diçin wê derê ku ji bo ku ew der dîrokî ye. Dê Kekê Xalis jî ji me re ragihîne. Kekê Xalis, dîsa cejna te jî pîroz û bimbarek be. Gelê Mêrdînê bi çi awayî cejn pêşwazî kir û her wekî din li wê derê kelecana Remezanê çawa ye ka ji me re ragihîne. Belê sibeha we bi xêr bê. Em jî em cejna we û ya temaşevanan hemûkan pîroz dikin. Bi rastî serverên 11 meha Remezan bi dawî bû. Niha gejî kelecana cejnê dest pê kiriye. Îro jî serê sibehê welatîn ji heftan heta 70 saliyan hatine mizgefta Altunqeya û li vê dirê li mêja xwe ya cejnê kirin. Dua kirin ji bona Filîstînê, ji bona Gazeyê. Bûya wayî cejna xwe nihakê qedandin, li mêja xwe qedandin û çûne malên xwe. Gelek kes jî çûne ser goristanan, li wê dirê ehlên xwe ziyaret kirin, çûne serdana wanekê, ji bona wanekê jî nihakê duaya têne kirin. Bi rastî kelecana cejnê li Midyadê bi gelekî coş dimeşê ji ber ku bajarekî pirçandî ye, pirolî ye û pirzimanî ye. Li Midyadê, li navenda Midyadê şeş cejn têne pîrozkirin. Berî nihakê cejna Suryaniya bû, nihakê ya me ya, ya Mislimana ya. Piştî heftîkî dî cejna Êzîdiyan wê yê pîrozkirin yanî bi wî hawa jî cejn tê pîrozkirin. Bi rastî me got cejn bi kelecanekê tê pîrozkirin. Ev çû heftîke got sûk û bazar tişo welatîn bûn. Dan û standinê xwe kirin, cilê xwe kirîn, şekirê xwe kirîn, amadehiyê xwe xilas kirin. Bi wî awayî jî nihakê li benda mêvanê xwe ne, li benda xizmê xwe ne. Bi wî awayî jî nihakê cejn wê yê pîrozkirin. Bi rastî îro Qeymeqamtiya Midyadê û Şaredariya Midyadê ji wê Ji bona cejnê wê bernamekê amade kê. Bi wî awayî jî kesên ku bixwazin herin li wê dê jî cejnê pîroz bikin weke ên êzîdî, ên misilman, ên sûryayîn tev de li wê dê civin û cejna xwe bi wî awayî jî pîroz kirin. Me got şeş cejn têne pîrozkirin, yek ji wanekê jî ya me bû nihakê em têne pîrozkirin. Ne got bi tenê misilman çine eydê hev an xwediyê hev diçine eydê hev, Ji bilî wênekê kesên êzîdî an suryanî ê cîranê hev ew jî çine cejnê hev de bûya we jî bi rastî cejna Mêrdînê belkî tevahiyên welatê me ya ku cuda ye ya Mêrdînê ye ya navça Midyadê ye. Em nihakê li mizgeftan Altunqaya ne nihakê wek bê mela li camiyê mêja xwe qedand û nihakê çûna Ew jî serdanan miftîtiyê em wê bi şiklî jî em wê jî karin ji we re biragihênin û nihakê bi rastî ji ber ku dinya piçikî baran bû şilî bû hê zarok derneketine taxan sikakan hê li cejnê negerene lê ez bawer dikim nihake tavê rûyê xwe şanî me da ez bawer dikim kêlîkî dî wê welatîn û zarok jî kîskê wa destê we de wê li cejna xwe gerin biya we jî dîsa em cejna we û ya temaşevanan hemûkan pîroz dikin tiştê ku ji navenda navendê ji midyadê em ê ji we re ragihên ev in. Ji xwe cejn.